Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja. Selam û rehmet û bereketa Xweda, mexfireta Xweda li ser we temama bê. Her çi kesê ku ji nava welat û ê ji dervê welat li ser ekrana Rehber TV bername me yê fiqh û jiyanê temaşe dike, em we hemiya re dibêjin selava Xweda, rehmet û bereketa Xweda li ser we jî bê înşallah Teala. Bilê temaşevanê hêja weke her heftî îro careke dîtirê ji bernama fiqh û jiyanê ser ekrana Rehber TV em Li huzûra we ne, em mêhvanê we ne û seydayê min î Mele Enwer jî hazir e, mêvanê me ye, mêvanê mala we ye. İnşallah Teala pirsê we wê seyda cewaba wanakê bidê heta dawiya bernamê. Lê belê Weke her car em dîsa bernama xwe bi Xezzeyê vedikin, bi mexdûriyeta xwişk û birayê xwe yê Filistîn vedikin. Em Xezzeyê ji bîr nakin. Em gereke Xezzeyê nedin ji bîr kirin. Em mucadele û serhildana wî miletê ezîz î Filistînî Em gereke daîma di rojeva me de bê, li serê her bernameyê me de bê. Ji ber wî qasî em jî bi wê nakê dest pê dikin. Gelî temaşevana. Malûmê we hemiya ye qiya ev wehşeta ku li ser birayê me yê Filistînî li Filistîn xaseten li Xeza û li der û dorê wê nakê ku tê dewamkirin roj bi roja dîtirê Ev qetlîama hanêke zêdetir dibe, ev wehşet zêdetir dibe, ev mexdûriyet zêdetir dibin. Em vê ji bîr nekin, em îmtîhana me dewam dike. Bi vê mesela hanêke em hemî îmtîhan dibin, wezîfê me hene, mesûliyetê me hene, divê em di muqabilê vê qetlîama hanêkê de mesûliyeta xwe yê biratiyê, mesûliyeta xwe yê îslamî lazim e em ji bîra xwe nebin. Û em birayê xwe ji bîr nekin, em vê mucadelê ji bîr nekin û alîkariya bi wan nakire, duayê ji bo wan nake, madî manewî tiştê ku ji destê me were ji ambargo bigirin, ji dua bigirin, ji şiyandina madiyatê bigirin, pera bigirin, quweta ku em karibin ji wan re bişiyênin, lazim e weke roja ewil li bîra me bê ev hasasiyeta me kevin nebê. Lê me'el esef Ev hasasiyeta me dişkê ji ber wî qasî ez careke dîtirê dixwazim vê gaziyê bikim. Ey gelê xelqê Musliman, xwîşkê me, birayê me li Xezzeyê, zarokê me, pîrekê me têne qetlîam kirin, wehşet dewam dike. Lazim e hasasiyeta me jî bidomê, lazim e em wezîfa xwe bidomênin. Bi vî şeklê hanêkê ez dixwazim dest bernama xwe bikim û malûm e elhemdulillah îro xelqê Sûrî jî Serhildanekî pîroz kirine û elhemdulîllah bi serkeftinekî xweşik îro ew jî weke her xelqî keyfxweş bûne û em hêvî dikin ji Xwedê ji bo wana kê jî em dixwazin vê bêjin em hêvî dikin ji Xwedê ku dewama vê izzeta hanêkê vê keyfxweşiya hanêkê werê û birayê me yê xelqê Sûrî jî bi biratî destê xwe bidin hev, milê xwe bidin hevdu û yekîtiya xwe tesîs bikin û weke her xelqî li erda xwe, li mala xwe, li memleketê xwe heyata xwe bidomînin înşallah Teala. Em ê ji wan re jî daîma duacî bin û bo yekîtî û biratiya we û serkeftina wan e ke em daîma dua dikin û kêfxweşiyê xwe jî û pîroziyê xwe jî em daîma ji wan re pêşkêş dikin. Sêda ez xulam ji bo adeta me ye em behsa Xezzeyê dikin, em behsa vê qetlîama henêkê dikin. Ez xulam dixwazin heme bi kurtayî hûn çi bêjin di vê manê de ji me re. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala xeyri xelqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xweda Azze ve Celle ji Yehûdiya re dibê Ve qedeyna îlâ benî Îsraîle fîl kitâbi le tufsîdunne fîl ardî merreteyni ve le te'lunne uluwen kebîra. Me hukm kiriye di kitabê de, di Tewratê de ya di Lewh-û Mehfûzê de hûn ê du cara di erdê de pir îfsad bikin di erdê Filistîn de, hûn ê pir jî alî bibin. Hûn ê pir îfsadê bikin, qetlê bikin, qîtalê bikin, sebiya bikujin, pîreka bikujin, sêfîla bikujin û wele te'lunne uluwen kebîra hûn ê pir jî alî bibin. Mesela îca Xweda dibe feyza ca we'du ulah ma be'esna aleykum îbaden lena ûlî be'sin şedîdin fecasu xîlale diyarî we kane we'den mef'ûla. Wexta cara ewil were hûn îfsadê bike hûn alî bibin em ê îbadê xwe yê ûlû be'sin şedîd misaletî ser we bikin ew ê di ara xaniya de we aramîş bikin we bigerin li we bipirsin heta ku we bikujin we kane we'den mef'ûla ev we'dkî mef'ûle wê îla çêbibe. Feiza caa we'dul simme rededna lekumul kerrete aleyhim Xuda dibe em ê sonra dîsa we miseletî ser misilmana bikin we em derdnakum bi emwalîn we benîne em ê mededê bidin we yardimiyê bidin we bi emwal û bi mal û bi benîna bi ewlada we cealnakum eksere nefîra em ê we bikin ekserê nefer ku ekserê ji her kesê bêtir nefer eskerê we hebe. Seyîd Heval ser Quranê tefsîrkî çêkiriye, dibê ana Îsraîl eskerê Amerîka di emrî wî de ye, ê Almanya di emrî wî de ye, ê Îngîltere, ê Fransa, ê Holanda bi tûn dewletê Ewropa dev di emrê wî de ne, ekserê nefîre îcare dibê. Îcare, îca Xweda dibê feiza ca îca Xweda dibê wîn ehsentum ehsentum li nefsîkum we în esetum felaha we eger hûn qencî bikin qenciyê li nefsa xwe dikin. Hûn xerabiyê bikin cezayê wê xerabiyê ji we re ye ew ê Xwedê Teala bîne serê we ew ê Xweda wî cezayî bide we. Îca Xweda dibê feiza ca we'dul axîretî liyesû wucûhekum. Wexta ku cara paşîn were ji bo xatirê ku ew îbadê me yê mesela ûlûbe'sîn şedîd misaletî ser we bibin lî riyê we reş bikin we li yedxulul mescîde kema dexelû ewwele merretîn û ji bo ku ew ê bikevin camiyê camiya Qudsê ku we îşxal kiriye ew ê ji we bistînin we jê derxin çawa ku cara ewlî ketinekê ew ê ji we re ne bi xêr be. Îca Xweda dibê fe în udtum udna. Eger win çiqa win ewde bivin, gîrî werin, miseletî ser erda Filistîn vin, erda Qudsê vin, erda Xezayê bibin, win îfsadê bikin, win uluwa kebîr bikin, ew ê em ê Xwedê Teala dibê em ê îbadê xwe yê ûlûbesîm şedîd bişîn ser we, ew ê wî cezayî ji we bistînin. Ana em li ber vî hawayî ne ku Xwedê Teala îbadê xwe yê ûlûbesîn şedîd bişîne ser wan. Çimkî di alema Îslam de umrî umîd hatiye birrîn. Ji kesê ku yardim bike ji Filistîn re kes nemaye. Sirf Xweda ew ê yardim bike, ew ê mesela Amerîka hîlak bike, ew ê Îngîltere û Fransa û Almanya helak bike û ê Îsraîl jî bibe helakê, ew ê bibin Ku mesela li ser riyê erdê înşallah wê tişkî nemînin, ew ê xerab bibin. Îca ji ber wî haway em lêviya rehmeta Xwedê ne ku Xwedê Teala vê royê bişîne, bi wê we'da xwe ya exîr mesela li ser wan bişîne û wan li ser riyê erdê yox bike û mesela Xweda divê welehum fî dunya xîzin we fîl axireti lehum ezabin ezîm. Di dinya de ji wan re hezîmet heye, di axiretê de ji wan re ezabkî ezîm. Ezabkî mezin heye înşallah vê Xwedê Teala yanî nîşanê me bide înşallah. Teala sêda. Sada we hebe sêda telefonê xwe em bigirin. Belê ji Bitlîsê mêvanekî me ser telefonê ye. Alo. Alo Bitlîs. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Eyvallah Seyda xwe ji razî bî. Çanin baş in Seyda? Rehmet dê bavê we me baş bim selamet bin Xwedê xêra mezin. Elhamdülillah tê medesê Seyda. Seyda û misedin me pirsa tiştek kir ji we Seyda. Kerem kir. Seyda Xwedê ji razî bî hinekî mesela hene dibên nûra pêxember me aleyhissalatu vesselam ji nûra Xweda nehatiye çêkirin. Mesela eva rast e yan nexêr. Dê ti mewlûd de jî diborê ji hinekî ye dibên nûra pêxember me ji nûra Xuda nehatiye çêkirin. Seyda ji vî re çi cewab da acaba hûn kan xêra wî bipirsin. Înşallah em ê seyda pirsin bi zina Xwedê baş a? Baş xwe xwestin seyda Xweda jara zê. Şeva menê xweş emanetê Xwedê bim xêr û selamet bim. Ser çavê min ji Urfayê mêvanê me serxetê ye. Alo. Selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Çawan rahat bin qurban. Ser çava ehle ve sehlen bi xêr hatin. Go ez ê pirsekê sewal bikim. Kerem kin. Min got va orta hecê û umrê va tewafa wê çawa ye? Min va Mela Enwer ji me re vêya îzah bike. Dibê me re der umrê na bi hecî dibê çima ava mesela ara wê çima ew gana gişî ekranê wê cî tînî çima me re na bi hecî? Tamam em ê sê de pirsin înşallah. Dadê êvara mî xweş. Baş e şeva ji min ê xweş ser çava ehla we sehla. Belê sê de. Temaşevanê me dibê hefteya bûrî jî ev pirs hatibû kirin ku pêxemberê Xweda nûra pêxember ne ji nûra Xweda ye. Di mewlûdê de dibê ji nûra Xweda ye. Seyda çi dibêjî? Di mewlûdê de dibê girt yek qebde ji nûra xwe Xweda gote wî kûnî Hebîbê Ehmeda. Ev ya hanê wisa dibê lakîn ev hedîs zeîf e. Ev hedîs heta mewdû e. Pêxember aleyhîsselatu weselam normal olarak xelq biye, hatiye dinyayê ne ji nûra Xweda ye û mesela dibê dinyayê ji tev ji nûra pêxember çêbiye, nûra Hezretî Abubekir, Hezretî Umer, Hezretî Usman, Hezretî Elî yek hatiye tilya eşhedê û filan filan. Ev vana hanê ne rast in. Mesela tişkî wisa tune pêxember normal olarak welidiye û mesela Normal olarak biye pêxember van tişta ne rast in. Yani em dikarin vê bêjin sêde bê meznatiya pêxemberê me ku Quran jê re hatiye, wehî jê re hatiye, bi Xweda re tekellum kiriye. Ne wisa sêde ev dawa Yani İslamê. ev ya bes e. Ev bes e. Meznatiya pêxember ku Xweda jê re Quran şiyandiye. Xweda gotiye Yasîn wel Quranil Hekîm inneke leminel murselîn ala siratin Ve inneke mustaqîm. ala xuluqin azîm. Ve inneke le ala xuluqin azîm. Mesela Xwedê Teala bi pêxember son xoniye. Mesela le emruke innehum le fî sekretim ya'mehune. Ez qesem dikim bi umrê te ew di sekreta xwe de serxweşiya xwe de kor bûne. Mesela tiştê ku di Quranî Kerîm de ser mezinatiya pêxember ku ev Quran tev ji pêxember hatiye şandin. Mesela ve inneke le ala xulqin azîm ve inneke ala siratî misteqîm. Tev Quranî Kerîm wesfê pêxember e, medhê pêxember e. Îcarê ev ya bes e ji pêxember e. Îcarê Quran pêxember ji nûra Xweda xelq biriye û ji nûra Xweda jî mesela ji nûra pêxember jî dinya xelq biriye. Van tiştan ne sehîh in. Baş e Seyda Xwedê ji we razî be înşallah. Temaşevanê me ji Stenbolê ser telefonê ye. Alo. Efendim. Bixêr hatin. Hocam iyi akşamlar. Hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Hocam bir tane sorum olacak da. Buyurun dinliyoruz. Efendim. Buyurun sizi dinliyoruz, buyurun. Sağ olun, teşekkürler hocam. Sağ olun. Ya hocam size bir sorum olacaktı. Buyurun, buyurun sizi dinliyoruz, buyurun. Ya benim şu an bir tane arkadaşım var da telefonla konuştuğu zaman diyor ki benim abdestim bozulur mu? Telefonla konuştuğu zaman Telefonla konuştuğu zaman diyor ki benim abdestim bozulur mu? Yani kız arkadaşla konuştuğu zaman. Peki e, meseleyi anlamak için kız arkadaşıyla konuşurken yani bir akıntı makıntı mı söz konusu oluyor bunu söylüyor yoksa sadece konuşmaktan mı? Yani normal bir konuşma gibi ama şey olmuyor. Tamam. Tamam biz Seyda'ya soralım inşallah. Tamam. Tamam. Dîsa Stenbolê temaşevanê me ser xetê ye. Alo. Alo. Kerem kim xêr hatin? Xwedê xêrê wede, Xwedê ji we razî be. Serçava kerem kin. Dengê we her xwe qus nayê xoce. Dengê televizyona xwe win ya bigirin ya kêm kin em bi telefonê bi hev re xeber din. Dengê televizyonê. Dengê televizyonê kin kin em bi hev re bi telefonê xeber din. Kerem kin. Kapalî ye. Dengê televizyonê kapalî ye de. Kerem kin em em dengê we dikin. Kerem kin. Tamam. Heyra ez ji Stenbol telefon dikim xelkê Mardînê me. Ser çava. Têdî têdî welatê me yê Gunê Doğu gund olarak xaniyê me bi hevdû ve ne û pacê me ser hevdû ne û ji berê de ev adet heye û em xaniya ê ku dikirin em ê ku difiroşin em ê ku lê dikin pacê xwe bi ser hevdû lê dikin. Ja piştî 60 salî 70 salî yek rabe pacê meriv xaniyê xwe pêşiyê bilind ke û xaniyê meriv bigire bê min heqê xwe lê kiriye. û xanî tariyê bimîne. Belê. Ka gelo ew di şerîetê di heqê wî heye ku ku xaniyê xwe bilind ke pacê însana ê xwe me cîranê xwe qapat bike? Em Seyda pirsin înşallah. Baş e? Çingî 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 wextê ku wer bikira belkî min xanî ew xanî nedikirî. Wa yahûd min ew xanî duwê lê nedikirî. Belê, Piştî belê. 60 salî 70 salî yan wî kiriye di dûr re û yan di dûr re xapatî. Tamam, em ê em ê Seyda pirsin ka usûla vê çi ye? Ev yek a di dua jî ez karim bibêjim. Kerem kin. Îro vayê xel xaniyê xwe din bi kirê depozîto bîr ayî dibe bîr ayî tê depozîto bidî. Şeş sala heft sala tê dimîne meselen ê meselen min milyarek daye. Ez wê çaxê ketime kiriya min milyarek bû. Ê va ev şeş heft sal tê de me va îro bûyî 20 milyar. Û wextê ku ez derkevim wê milyara min dide min. Heqê Xwedê wer heyî tune. Çingî bi devê xwe jî qirar dike dibê tê kirakê bidî min. Kirakê pêşin depozîto. Tamam, em ê seyda pirsin. Û dewlet jî dewlet jî wî heqî dewan ka gelo em em wê heqê kirakê bistînin weya hûd heqê Tamam. perê ku me daye bistînin. Tamam, me fêm kir em ê seyda pirsin înşallah. Baş e? Tamam, ala we ava. Şeva Xwedê mênê we xwe, razî be. şemanetê Emanetê xwe da, bi Xwedê xêr be. û selamet bin. Seyda temaşevanê me gotibû ev neqebîna umrê û hecê de çi ferq hene? Ke eno eynî tişta dikin çima umre bi hecîtî qebûl nabê? Di umrê de erefe tune, di umrê de recma şeytan tune, di umrê de mesela tewaf heye û ewk heye. Mesela Xweda Teala dibê feetimmul hecce vel umrete. Win hecê temam kin, umrê jî ji dû hecê de temam kin. Ê umra bi tenê nabe hecî. Mesela hec tê re şey erefe tune û mina tune ye. Te wextê wê jî seyda te dî wextê wê weqet heye. Vêga min bêje bê wela hema 40 mêja ez bikim bila li mêja nîvro re pê mêja nîvro re çê pê çê nabe. Ne wisa seyda. Mesela wexta umrê wextekî her daîm el ser kare umre bike. Lakin wexta hecê îlla gere di Erefê de êvara îdê li Erefê be. Êvara îdê ne li Erefê be heca wî jî qebûl nabe. Baş e seyda. Ferqa wa ew. Dîsa temaşevanê me dibê Hevalê min gotiye ku hinga bi telefonê bi hevala xwe re xeber didim. Ma destmêja min dişkê an naşkê bi qîska hevala xwe re. Ji xwe xeberdan tiştek ku û em bêjin ka çi xeber didin. Yani ku şehwet teherruk bike û aqintî çêve destmêja wî dişkê. Lakîn ku aqintî çênebe şehwet teherruk neke destmêj naşkê. Yani gava ku o zaman şöyle söyleyeyim. Kız arkadaşıyla konuşurken herhangi bir akıntı söz konusu değilse abdesti bozuluyor. Abdesti Ama bir bozuluyor. akıntı söz konusu olursa De, abdest abdest bozulur. bozuluyor. Fakat biz yine de bu kardeşlerimize aslında konuşmanın belki abdest bozulmaktan daha kötü bir amel olduğunu da söyleyemez Tabii. miyiz Seyda? Mesela Yabancı bir müstehcen kızla. şeyler konuşsalar, müstehcen şeyler konuşsalar bu haramdır yani. Evet. Peki Seyda mêvanê me serxetê ne ji Mûşê. Alo. Selam aleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xeyratın. Hocam, hocam nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Xeyratın. Allah razı olsun. Hocam müsaitseniz size iki sorum olacaktı da. Keremkin. Hocam birincisi İmam-ı Şafii'ye göre serum ve normal iğne orucu bozuyor mu? Evet. İkincisi ise mesela Peygamber Efendimiz e, kendisi tahiyyat duasını namaza okumuş mu okumamış mı acaba? Fatiha'yı. Tahiyyat duasını hocam tahiyyat duasını yani namaza okumuş mu okumamış mı acaba? Tamam. Tamam Seyda'ya soralım inşallah. Tamam hocam Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet. Selametle. Belê Seyda. Ji Manîsa jî mêvanekî me heye em wî jî hildin. Alo. Êvara we bi xêr Seyda. Xwedê ji we razî bê, Xwedê xêrê bide we bi xêr hatin. Seyda ewka min ya li mêjê ye ma weka sê çar soriya di navê de çay dibe. Ka kerem ka. Em vêka li Sarîgulê ez dimînim. Ez şafiî me. Îca ewana ke çar rik'et li me sunnetê berî nîvro ku dikin, wextê ku ez carna di dua dikim, îca di wir de Ji min dipirsin mezheb ew dibe wextê ku mezheb ferqiyet dikeve navê jî weke ku îca bi nebaşî li meriv dirênin. Belê. Ez wextê ku ez çara bikim ez niyeta rewatib bînim yoxsa ku ez dido dido ji xwe re bikim ez ewil rewatib bêjim sora mieket bêjim erê bênake zê çawa bêjim ev yek. Ev yek. Ya min ê didoa jî li mêja îşraq nemazî ku ez ji xwe re îşraq nemazî bikim, duha nemazî bikim, ez ê vana çawa bikim? Û tedî li virê jî mala îmsaq dertê, piştî îmsaqê mala 25 deqa hêja azanê dixwîne. Tamam. Ez ê li wirê çawa li mêja xwe ya îşraq nemazî ez ê çawa bikim, ez ê duha nemazî çawa bikim? Li ser vanakê zamî sûre weceh di wana têne xwendin çawa dikin hûn vanakê ji min re bêjin. Tamam. Tamam em Ya minîsya jî tîlawet secdesî jî ku hûn ji min re vênakê bêjin niyeta wê hereketê wê ez ê çawa jî bikim. Tamam em ê sê de pirsin. Çünkî alê batiyê pir şafiî hene em di vir de pir dixapin em nizanin em ê îcar mêcê xwe û tiştê xwe çawa bikin. Tamam. Em ê sê de pirsin wê jî inşallah. Baş ez tême destê we hêviya dua Xwedê ji we razî bê. Xwedê we muhafaza bike inşallah. Tevlî ehlê we ser çavêm xêr û selamet be. Seyda temaşevanê me gotibû dîwarê me te dê zamanê berê me pencerê xwe çêdikirin pencere ser pencera re falan filan îro dîwar bilind dikin pencerê me digirin. Yani di vê xusê de fiqhî hukum gereke çilo be sida bo pencere Fiqhî hukum mesela dibê wextê pencera yek xanî wî nêzî ê meriv be. Dîwarê xwe bilind ke pencera meriv bigire nikare bigire. Pencera meriv nikare bigire, gere pencera meriv vekirî be. Mesela dîwarê xwe nikare bilind bike bike ber pencera meriv. Mesela ku erda wî bê. Ê erda wî be jî mesela nikare bilind bike bi qederê ku pencere bê girtin. Ya jî mesela gere mesela ew ku bike. Pencere mesela text kî bide berê. Text jî mesela Ê ku xwe yê pencerê be mesela pencera xwe veke, di dû de xwe veke gere texl bide berê. Mesela ku pencere vekirî be ew nikare erda xaniyê Yani mesela vika tu heb cîranê hev hene seyda. Em bêjin ez û tu cîranê hev dû ne li vê derê erda min heta em bêjin li vê derê heye. Ez dîwarê xwe di nav erda xwe de mesela hînga ku ez xaniyê xwe çê dikim pencera min di nav erda min de ye. Û lê belê hînga ku ez pencera xwe vedikim, ez dîwarê xwe bilind dikim, îster îstemez dîwarê min bilind bê dikeve pêşiya pencera te de. Yani ez nakeve nav erda te de. Yani ew çawa ye sêda? Ew gere mesafe navêna pencerê de û erdê de bêle. Erê. Mesafe bêle ku ronkayî neyê girtin. Ha belê. Mesela ronkayî gere were hundir. Mesela ku pencerê bigire û ronkayî bê girtin nikare bigire. Me fêm kir sêda. Ji xwe zaten gava ku navê xwe de bihiştibê sêda. Payek hiştibê ji xwe ronaya wî nagirê. Erê royanka wî nagirê. Yani aslında di her du taraf jî hinga ku her kesek ji hema hev re hinekî mesafekekî bihêlin hingî ne pencere tê girtin lê ew girê. Belê ku sifir bi hev re girê bidin tabî wê Tabî bê girtin. Ew ê were girtin. Belê Wê çaxê nikarin bigirin. Belê sêda. Û ev depozîto sêda tedî dibê hinga bo dikeve xaniyekî de mehekî pêşîn depozîto distîne. Pênc sala min hot kirê de pey ku mo derdikeve depozîto didin ama wê kiriya pênc sala berê ku yani ew perê ku mo pênc sala berê dane wî perê olduxekî bîtin. Halbûkî qîmetî perî namîne hûn çi Wela ew di mezhebê Îmamê Malik de û mezhebê Îmam Yûsif de, mezhebê hinkî ulemayê esrî de gere değera wî perey wê çaxê çiqa be ana bide. Lakîn mezhebê cumhurê de çi dabe ew e. Mezhebê cumhurê de cumhurê ulema dibên çi dabe pere ew e bide. Mesela bi deyn daye. Lakîn mezhebê Îmamê Malik, Îmam Yûsif, inkî alimê esrê dibên mesela değera pere ku bişkê mesela altîden yüzde altî bişkê kare mesela Değera perê xwe bistîne. Perî wê çaxê bi çiqa zêr hatiye wê ewqa zêr bistîne. Belê Seyda. Strûm Seyda û derzî dibê ma rojî dişkê bû ana naşkê. Serom derzî mesela zemanê Îmamê Şafî de zemanê van îmama de serom û derzî tune bûne. Derzî dibê naşkê. Mesela ana alimê esrê dibên serom Rojiyê naşkêne, derzî naşkêne. Wehbe Suheylî dibê bi qenaeta min, ew jî dibê bi qenaeta min seroma şeker, gulozîk. Mesela dibê rojiyê dişkêne, çimkî ye wextê yekî ku misteheqî ku wê derziyê li xwe xe, ji xwe kare rojiya xwe bixwe. Îcar mesela ewî jî alim dibê naşkêne. Mezhebê Îmamê Henîfî de dibê ê ku derziyê. Quwetê li xwe xe. Ji bo quwet bigire mesela îhtiyacsiz li xwe xe û ji bo ku rojî mesela birçî nebe divê ew rojî dişkîne. Yani ê ku ne ji bo wisa be Rojî naşkîne. Serum naşkîne. Naşkîne. Belê Seyda. Dibe Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam tehiyat xwendiye Seyda di libêja xwe de. Ew ê bi xwe. Tehiyat? Tehiyatê xwendiye pêxember. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam mesela sê qismê tehiyata xwendiye. Ettehiyatu lillahi esselamu aleyke nebiyyu ve ettehiyatu el berekatu es salavatu et tayyibatu lillahi bi sê şekla tehiyatê xwendiye. Mesela alim dibên en esah şeklê henîfiye ye. Ettehiyatu lillahi el berekatu es salavatu et tayyibatu lillahi mesela ew daha esah e lakîn Ji van her sê ettehiyata kî kîja bixweyne, mesela dikeve ciyê ettehiyatê û ettehiyat jî rukn kî ji Fatihê ye, pêxemberê me xwendiye yanê. Belê sida. Temaşevanê me gotibû ez nav Henîfiya de mam ez Şafiî me em sinetê xwe di rik'et rik'et dikin. Mesela ê rewatibê berî li mêja mîsala nîvro ve berî mêja esrê. Îca ew çar rik'et dikin. Hinga ku dibêjin em du rik'eta dikin, mesela mezheba ve dibê û meyzanna wal miro de giş dibê. Yani ke ennehu ka ez du rik'et bikim, çar rik'et bikim, Ana di mezhebê pêxemberê me dibê selatü leylî mesna mesna. Li mêja şevê du rik'et du rik'et e. Selatül yewmî jî mesna mesna ye. Ya rojê jî lakîn mesela mezhebê Henîfî de jî Di rik'etî di rik'etî bikin û selam bidin çêtir e. Lakîn mezhebê Henîfî de dibê çar rik'eta îş dikin, heta şeş rik'eta dikin, heta heşt rik'eta dikin. Mesela li ser hev sinneta dikin, lakîn muxalifî sinnetê ye. Lakîn qebûl dibe. Mezhebê Îmamê Şafiî de jî welew çar rik'eta bikin dibe, lakîn di rik'et di rik'et bikin Sunnete, mesela sunneta pêxember e, di rik'et di rik'et kiriye û selam daye. Yanî ji bo ku meyzandina walê de giş dibê ew jî çar rik'et bike. Tişkî nabe, tişkî nabe, mesela tişkî nabe. Feqet ya bi xêr ew li gor Henîfiya jî ku di rik'et. Yê Henîfiya bi xwe jî di rik'etî di rik'etî bikin sunnete. Bûye adetan, belê sêda. Sêda ev deka ez mêvanê xwe hildim pey re me bidomin. Ji Isparta mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Dengê telefon dengê televizyona xwe bigirin xêra xwe. Alo Isparta. Dengê televizyona xwe bigirin xêra xwe. Belê ji Stenbolê mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Istanbul. İstanbul kerem kin. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Pirseka min heye ez ê ji hocayê Mela Enwer bipirsim. Kerem kin. Kurkekî me heye bi dertê derve diçe û nayê gihaye hineka ez nizanim em nizanin kî ye jî ne ji me re dibêje û em dikin nakin ji me re nabêje ez û bavê wî zorlixê lê dikin dikin nakin ne ji me re dibêje. Pey re jî diçe em têlefon dikin nakine venake ka diayekê bê çi dia ye em jê re bixweynin bê çi em jê re ew bikin gerekilke yanî tiştekî ji me re bêjin Xwedê pêxember ji we razî be. Xwedayê Teala selametiyê bidê û we ji vê îmtîhanê xilas bike. Me ji Seyda bixwazin înşallah bila Seyda cewaba we bidê peyra. Xwedê pêxember ji te razî be. Manetê Xwedê bin Xwedayê Teala sebr û sebatê bide înşallah wî islah bike. Seyda ev xwîşka me ku gotibû ji Manîsa digeriya dibê mesela ev li nav Tirka li banga sibê hinekî texîr dikin. Gerçi wê got işraq, aslında işraq ne li mija duhaya seyda. Li mija duhaya. Belê. Yani bila sunnetê xwe dibe ma sunnetê pêşiya li mêjê ez bikim weceto bixwînim nexwînim falan ke ennehu yani wext dimîne ne wisa seyda yani li wê de biçek bi derengî dixwînin ama dîsa jî têra sunnetê xwe bike û çi dibêjin çi tewsiye lê Ana pêxemberê me dibê li mêja sibê dikir Mesela berî li mêja sibê bi qederê ku 50 ayetî bixweyne, mesela li mêja sibê teexîr dikir. 50 ayet deh deqa de. Mesela meriv du rik'et sinnet bike û hinkî bisekine pêxemberê me wexta ku du rik'et sinnet kir xwe li ser milê rastê dirêj dikir teşbîha bi qebrê dikir. Yanê va ez mirim tesewira mirinê dikir qebrê dikir û radibû li mêja sibê dikir. Yanê deh deqe Berî li mêja sibê mesela. Sunneta dikir û piştî deh deqa bi qederê 50 ayetî bixweynin mesela li mêja sibê dikir. Mezhebê Îmamê Henîfî de dibê meriv bêle heta wexta îşraqa, wexta zereya derê hê li mêja sibê bike çêtir e. Çimkî pêxemberê Xweda dibê li mêj dikir carna sûretê dirêj ser li mêja sibê dixwend heta nêj dibû ku tav derkeve. Zerayê tavê derdiketin. Pêxemberê Xweda ne ku niyeta xwe teexîr dikir heta wê çaxê. Mesela sûretê dirêj dixwend ser li mêja sibê heta dibû ku nêzî ku tav derkeve berê niyeta xwe danî. Mesela îca mezhebê Îmamê Henîfî de mesela wisa teexîr dikin di mezhebê Îmam Yûsif de, Îmam Hemed de jî wek Îmamê Şafî, Îmamê Şafî, Îmamê Ehmed ibn Henbel, Îmamê Malik û Îmam Yûsif, Îmam Hemed jî tev wek Îmamê Şafî dibêjin. Mesela ji ber wî hewayê ana teqwîm jî li gorî Îmamê Henîfî hatine çêkirin. Mesela nêzî saetkî, nîv saetî, 40 deqey piştî li mêjê hê azan didin yan şiye. Yanî ev xwîşka me dikare li hêviya azanê nesekine jî. Dikare li hêviya azanê nesekine ew li mêja xwe bike. Wextê ku mesela bi teqwîmê di îmsakê de teqwîmê de şeveq daye mesela piştî şeveqê nehde deqa bisekine eynî bi şeveqê re jî li mêj bike li mêj sehîh e. Çimkî mesela ana yekî ku rojî bigire wextê îmsakê de loqme di devî de ve bixwe rojeyî betal e. Ê hem rojî betal hem li mêj betal çêdibe mesela çênabe. Ew ê mesela rojiya xwe ji bo ku xatirê li mêja xwe kesîm bibe ku we zahir bibe ku şebeq daye ew nehdeh deqa texîr bike û wê li mêj bike yanî. Belê Sida. Ji Stenbolê mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Stenbol. Alo. İstanbul da pazar. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêratin. Ez bu ada pazarı aramıştım. Ada pazar ser çava bi xêratin. Sağ ol Xwedê şeref be. Sûrkê min melê me Kerem kin, kerem kin. O meriv mêj dike çima gidişne pêş hema du mele ew dikin mêj dikin. Ew aynı camî mesela bütün saflar aynı ne yan yê pêşî da xêrê yan yê pêşî da bê xêrin. Ez wê öğrenmiştim jî yek jî dina min çiye rehma Xwedê û me re belki dua bike Xwedê kapikê xêr ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem me jî wê me jî were em seydê xwe zah zah selam dikin dest ya paş dikin. Ser çava inşallah Teala ser çava bi xêr û selamet bin. Stenbolê dîsel. Alo. Alo. Kerem kim xêr hatin? Êvara we bi xêr ser çava Xwedê Xwedê xêrê bidê we ser çava ehle û sehlen. Sorî kim hey Seyday Melen ez pirsim. Kerem kin, kerem kin. Îro ez û yekî di camiyê de em hinkî tartişmiş bûn. Quran hanî got nezera çava tune nusbetî tune. Ayet xwend ya min got nusbetî hey çer tune. Ayet xwend di Quranê de got vay di vira de divê yanê Nisbetiya çava tune, kesinlikle tune got çi bê dêre we. Em zane hey alim divê heye. Belê, ka em seyda pirsin. Seyday melen ver bipirsin. Başa, başa inşallah me seyda pirsin. E tamam. Ser çava emanetê Xwedê bin, xêr û selamet bin. Sida ev xwîşkan bi pirsê wê zehf bûn. Yek jê jî ev salatû duha bû. Salatû duha wextê wê nakê peyl bija sibê re em bêjin wextê tavê dest pê dikê. Tabi bejinkî tav bilind bû wextê li mija duha tê kirin. Heta li mija nîvro. Belê sida. Tîlawet secdesî gotibû ku ji min re îzah bikin baş e seyda. Tîlawet secdesî di mezhebê Îmamê Henîfî de wacib e. Di her sê mezhebê din de sunnet e. Mesela tîlawet secdesî mesela di 14 surete de di Qur'anî Kerîm de heye. 14 ciya de heye wextê tîlawet secdesî mesela sona ayetê hat Meriv nav li mêjî de be sunnet e meriv here secdê. Here secdê secde carkî ye û mesela meriv secde dibe û radibe. Û mesela wextê ku ne di nav li mêjê de be jî wextê sona ayetê hat ew ê secde bibe Qur'ana xwe bigire ya xwe devê vekirî bêle û wê secde bibe û secdekî bibe û Secdeke bi tenê ye seyda. Secdekî bi tenê. Wê di wê secdê de tiştekî ku ji xeyrî normal secdê tiştekî bêjî wê çi bi çi bila bêjî? Subhana Rabbiyel A'la, Subhana Rabbiyel A'la wê bêje. Baş seyda Xwedê ji we razî bê. Temaşevanê me gotibû kurkekî me heye derdikevê ji derve em zan bi kur ve diçê û em dikin û nakin ji me re jî nabêjê Seyda ji me re duayekekî tewsiye kiribana. Wela duayê dê û baba ji ewlada re pêxemberê me divê duayê dê û baba ji ewlada re wek duayê pêxemberan e ji ummeta wan re. Em ê jî re dua bikin lakîn bila ew dua bikin. Ew dua bikin ya Rebî tu îslah bikî ya Rebî negîje xeraba. Mesela ku bigîje qenca jî belkî digîje qenca ya Rebî tu wî qenc bikî bi selametî bivî bi selametî bînî. Duayekî xusûsen ji bo vê îşê tune ye. Duayekî xusûsî tune. Hûn ê ji zarokê xwe re dua bikin ji bo çi îhtîyaca we heye hûn ê bîha wî dua bikin. Bi zimanê xwe dikarin bikin. Wisa sêda bi gor dilê xwe. Erê. Belê sêda. Şirnex mêvanê me ser xetê ye. Alo. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Xêr hatin Şirnex. Xwedê ji we razî bi Seyda şeva û mîn xweş. Xwedê ji we razî bi dengê televîzyona xwe xêra xwe kêm bikin veya bigirin. Me girtî Seyda. Kerem bikin. Seyda me Seyda pirsiya defna tabûtê defna cenazê bi tabûtê çawa ye? Bi textê defin dikin bi hesin yanî tabûtê hesin hene defin dikin. Ew çawa ye em dixwazin ji Seyda bielimin Seyda. De ka em Seyda pirsin înşallah. Tamam Seyda. Baş e emanetê Xwedê bi xêr û selamet. Şeva minê xweş. Isparta, alo. Alo. Kerem kin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bixêr hatin. Seyda doğum günü kutlamak doğum günü kutlamak günah mı günah değil mi? Tamam. Em Seyda pirsin Seyda'ya soralım olur mu? Olur. Cevabı Kürtçe konuşsak anlıyor musun? Evet evet. Tamam. Tamam. Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar. Seyda ev mêvanê me gotibû li min jî de kîjan saf xêrtir in ferqa wana jev heye an tune ya yani mot safa pêş de be ya di dua ya siya ferqa wan jev heye tune Ana çûndina li mêjê wextê ku meriv kî mesela zûtir berî wextê here li mêjê dibê hawê ku devekî sedeqe bide ê ku di dû de wî de here hawê ku berankî bide ê ku di dû de here hawê ku bizinkî bide ê ku di dû de here hawê ku Mirîşkî bide. Ji ber wî hawayî meriv zû bigihîje sefa pêşîn rastê îmam bi xêrtir e. Û mesela sefa çiqasa pêşîn be ewqa bi xêrtir e û sefê paşîn xêra wî kêmtir. Îca hinek jî halo dikin sêda. Mesela ji xwe dereng tên. Ji bo ka niha bigihîjine sefa pêş bi xêra wê nakin destê xwe bije pêl pişta xelqê dikin, milê xelqê dikin û diçin. Ew jî ne baş e. Ev wisa nekin. Mesela pêl xelqê kin wan ji hev ferq bikin wisa baş nî. Yani mexsed ji sefê ku insan zû ke here camiyê ne wisa seyda. Erê mexsûd zûtir here camiyê. Ne ku. Mexsûd berî here camiyê berî wextê lêviya li camiyê bisekine pêxemberê me dibê yekî ku here camiyê heta ku di întîzara limêjê bike hawê li nav limêjê de be nûr li serê diware. Belê seyda. Dijwar ez bî inşallah. Nazar Seyda hûn çi dibêjin? Evî mêvanê me got yekî Quran vekiriye gotiye nazar tune ye kî bêje nazar heye ne wisa ye. Walla wî yanliş gotiye Xuda dibê we în yekadu lezîne keferû leyuzlîqûnek bi ebsarîhîm. Belê Seyda. We în yekadu lezîne keferû kafir nêz dibin ku Bi çavê xwe bi te te nezerî bikin. Pêxemberê me dibê En-nezeru yudxilil recle fil qebrî ve yudxilil cemele fil qebrî. Mesela nezer însana dike qebrê û devê jî dike qîbrê. Mesela Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di karwankî de bûne. Karwan mesela yekî deva wî pir jêhatî bû. Pêşîr çûn jê re gotin di karwan de yek heye çavê wî nezer pê re heye deva xwe pêrişta naş û gona tişkî nabe û qederkî çûn hêrk deve ketiye kef devê ketiye deve dike bimire. Mesela pêxemberê me aleyhissalatu vesselam go hat serê gotin wela hal û meselekî ewa ye nezera filan merivî di qulmîs bûye pêxemberê me aleyhissalatu vesselam go Hella barekte fîhî. Te çima nego barekellahu fîhî wexta te dî? Mesela wextê ku dua jê re bikin nezer di qulmîşî nabe. Pêxember dibê en-nezeru yudxilu recle fîl qebrî, nezer însana mêra dike qebrê, deva jî dike qîdirê, dike dîskê yanê. Mesela îca ji ber wî sîtirê de yanî serjêkirin. Sîtirê e dike mesela tencerê. Pêxemberê me aleyhîssalatu vesselam Dibê mesela Allahümme e'ûzü bîke min. Kulli eynî lametî û min kulli şeytanî wehametîn vê duayê meriv bixwîne ji nezerê re baş e hedîsa pêxember sehîh e Allahümme înnî eûzû bîke min kulli eynî lametîn û min kulli şeytanîn wehametîn Ya Rabbî ez hîfza xwe bi te dikim ji kullê eynê lame lomekar ku diqunmîşî însan dibin û ji kullê şeytanê wehame şeytanê ku însan e Mesela wehm dikin û însana dibin dalaletê ez îzah bi te ji wan dikim. Mesela di heqê nezerê de pir hedîs hene û mesela hedîs mesela sabit in û Qur'an de jî sabit e û kî înkar bike jî tehlûka îmana wî tê de ye. Euzubillah. Selam Sada Wehabi Şirnex mêvanê me ser telefonê. Alo. Kerem ke. Hûn bi xêr hatin. Rehmet bê bavê te. Kerem kin. Wala ez ba amade me ama. Kerem kin em lo guhdarî dikin dengê televizyona xwe bigirin xêra xwe. Rehmet bê bavê we êvara we bixêr. Xwedê ji we razî bê êvara we jî bixêr bê kerem kin. Seyda ez ez Şirnexî me lê ez Iskenderûnê rûdinim. Ser çava ser çava ehle we sehlen bixêr hatin. Xwedê ji we razî bê. Dengê televizyonê û şey dengê telefonê û ê televizyonê weke ku yanî hev nagrê tişkî. Te dengê televizyona xwe bigire em ê bi telefonê çêtir bi hev re xeber bidin. A, de kerem ke jê, kerem ke pirsa xwe bike, bi xêr hatin. Ha. Seyda pirsa me ev e. Kerem kin. Ha. Pirsa me ev e. Yek jê ew e eva ku mesela yanî hedîs e, ayet e, heye, tune ye ez nizanim. Eva ku dibê dinya ji bo xatirê pêxember hatiye çêkirin ev yek. Ya di dua ayeta Quranê Innellaha ve melaîkete yusallûne alen nebî ya eyyuhellezîne amenû sallû aleyhî ve sellîmû teslîma. Ez dixwazim ez vênakê wilo yanî fêhm Tamam. bikim. Xwedê ji we razî. Tamam ser çava ser çava ele ve sehlen. Hadi emanetê Xwedê bi xêr û selamet bin inşallah. Sağ be Xwedê ji te razî be. Ji Diyarbekir mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Alo. Kerem ki bi xêr hatin. Ev xêr em Seyda. Kerem kin pirsa xwe bikin. Ez Diyarbekir bang dikim bixwaze Seyda Enver Solîkî sar dikim. Seyda li ser nimiya sibê weta tu nimiya ferza hazir dike. Erê. Îcarê weta ew qunita me re nexwînê. Dibê ji dêra wê qunifê de dibê tu gere her sewê şisteriyê. Tişkî wer heyî tune. Tamam em ji Seyda pirsin inşallah. Tamam ser çavan. Emanetê Xwedê bi xêr û selamet bin, Xwedê rehetiyê bide we inşallah teala. Seyda defna bi tabûtê ez xulam. Defna bi tabûtê çawa ya? Defna bi tabûtê re ne baş e, mekruh e. Mekruh e. Şimdi insan çiqasa bi cesedê xwe li ser xweliyê be zû dirize. Mesela zû birize çêtir e. Mesela tabûtê de dereng dirize û mesela xweliyê nabîne. Mesela însan li ser xweliyê be xwelî bedena wî diqunmîşî bedena wî dibe zû dirize û xweyna wî edawa wî teb xweliyê de diçe paqij dimîne yanî. Belê Seyda. Doğum günü pîrozkirina wiladeta insana çawa? Pîrozkirina wiladeta mekruh e. Heta mesela hinkî şeklê heram bê çêkirin heram e. Mesela mûma bişewitînin, mesela tiştê ne şer'î bikin heram e. Lakin mesela qaydeyê xiristiyana ye doğum günü. Lakin yekî doğum guna xwe bike, tekbîra bide, selawata bide, yêmekê xweş bide, cilê xweş bike, bê şer'îya neke, inşallah tiştî Mesela bi niyeta hemdê Xwedê, mesela Erê. Xwedê Teala ev ewlad daye em her sal em bêjin wê Erê rojê. mesela salkî jî emrê min zêde kir. Mesela şikurê Xweda bike, hemdê Xweda bike, tekbîra bidin, selawata bidin. Ev yanê mesela meşrû e. Belê. Pêxemberê me doxima xwe bi rojiyê ew kiriye. Roja doxima xwe rojî girtiye. Pêxember aleyhisselam gotin tu roja duşema rojî digirî. Mesela çima tu rojî digirî? Pêxember dibê roja duşemê Ez welidî me û roja duşemê jî pêxemberî ji min re hatiye. Ji ber wî ez rojî digirim. Mesela Xwedê pê razî dikim. Îbadetê ku em pê Xweda pir jê his dike rojî girtin e. Pêxemberê me rojî girtiye. Wî wextî em dikarin vê tewsiye bikin. Ê ku dohom gunya zarokê xwe pîroz dikin bila bi hemd, bi şukir. Û ne wisa sile bi îbadet. Îbadet bi taet bikin baş be. Ne wisa be tiştê mûma bisewtîn ew bikin ne baş. Belê sida. Hinek dibêjin dibê dunya ji bo xatirê pêxember hatiye ava kirin û ji bo vê na çi dibêjin seyda? Ana hedîskî heye, hedîskî ne ne sehîh e û zeîf e, ne hedîs e jî lewlake lewlake lema xelaqtul eflak. Neştebiya neştebiya me feleka kaînatê xelq nedikir. Ew ne hedîs e û ne wisa ye. Xweda dibê mesela min kaînatê ji bo însana xelq kiriye. Mesela wehuwe lezî xeleqe lekum ma fîl erdî cemî'a. Xwedê Teala Xweda kî wisa ye tiştê ku di erdê de tev ji bo we xelq kiriye. Îca ji bo mesela dibêjin ev alim dibên mesela ew Pêxember aleyhîssalatu wesselam ji bo wî nîn be jî ev ji bo wî ye çê dikin mana dikin mana wî ne ew ke. Yanê mesela Pêxember aleyhîssalatu wesselam kaînat ji bo însan hatiye xelqkirin Xwedê Teala Ji bo însan xelq kiriye û însan ji bo ku bi kaînatê Xweda nas bike. Mesela Welîllahî milkü semawatî wel erd wellahu ala kulli şeyin qedîr. Lîllahî milkü semawatî wel erd milkiyata erd û asîman ji Xweda re ye. Û mesela we enzele mine semai man fe exrece bî mine semeratî rizqen lekum. Xwedê Teala ji asîmana ji we re baranê şiyandiye ji bo xatirê rizqê we ji erdê derxe. Mesela tevekî ser nimetê li ser însan e. Mesela Allahu lezî xeleqe semawati vel erde ve enzele mine semai ma'en fe exrece bî mine semerati rizqen lekum. Ve sexere lekum el behr fulke li tecriye fil behri bi emrî. Xwedê Teala dibêje ve atakum min kulli ma seeltumuha ve in teaddu ni'metallahi la tuhsuha. Tiştê ku Xwedê Teala win bixwazin Xweda daye we. û hûn nikarin nîmetê Xweda bijimêrin. Mesela Xwedê Teala bi xwe yanî bi xwe bi kaînatê daye naskirin. Hûn di kaînatê de dişirmîşin pêxemberê me divê tefekkurû fî xelqîllahî wela tefekkerû fîllahî. Hûn tefekkur di Xweda de nekin. Di Xweda de tefekkur bikin însan ji heq nayê. Mesela pêxember aleyhisselam bêjin Xweda mesela kaînatê xelq kiriye. Haşa kê Xweda xelq kiriye? Eva însan çe dalaletê. Xweda en nîhayet e, en sona tiştê ku Xwedê Teala kaînatê xelq kiriye Xweda ye û tu di heqê Xweda de nikarî dişirmîs bî, tu çi dişirmîs bî ne wisa ye û di mexlûqê Xweda de ezemeta Xwedê di mexlûqê Xweda de tê naskirin ku Xweda Teala vê kaînatê çêkiriye, roj çêkiriye, şevê çêkiriye. Dinya 24 saete de carekî li dora hev dizivire, roj şev tê meydanê. Ê mesela ji vî serê dinyayê heta wî serê dinyayê sî û çend milyon kîlometre ye. 24 saete de carekî dora hev dizivire, dême dinya ji gulê zûtir digere. Ev ya mesela bi eqlê meriv nakeve, lakîn mesela însan ana min ser dinyayê ne dinyayê digere, em pê nahisin. Pirî bi sir'et digere, mesela em pê nahisin. Ev ya Xwedê Teala wisa çêkiriye, tevekî ji bo xatirê ku însan Xweda nas bike. Baş Seda. Batmanê li ser telefonê ye. Alo. Alo. Kerem kim xêr hatin. Selam aleyküm, iyi akşamlar. İyi akşamlar. Allah razı Bir olsun. soru soracaktım hocam. Buyurun. Ee, hocam ben Umre'ye, hacca gitmek çok istiyorum. Hac e, şeyine de katıldım. Ama iki tane engelli çocuğum var. E, Etraftakiler gitmesen de olur. E, yani o hayra girmesen de olur diyorlar. Çocuklar daha iyi bakarsın. Gitmesen de olur diyorlar. Bunun şeyi var mı hocam günah falan? Gitmesem olur mu? Tamam Seyda'ya soralım inşallah. Olur. Bir de hocam başka bir şey de soracağım. Bazen çocuklara agresif davranıyorum. Hani ister istemez. Ee, Evet. Onun günahı var mıdır? İster istemez bir kızıyorum, bağırıyorum bazen onlara ama sonra canım yanıyor. Tamam. Oldu, Ee, hayırlı Kürtçe, akşamlar. Kürtçe anlıyorsunuz. Seyda Kürtçe cevap verse. Tamam, tamam olur. Peki, peki. Allah'a emanet Hayırlı olun. akşamlar. Allah sabır versin inşallah. Güç Sağ olun. kuvvet versin. Ee, ji Mêrdînê mêvanê me ser telefonê ye. Alo Mêrdîn. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Hocam bir tane beri bir sala kul hacı yaz ki Erê. uy da sonra nikare bir heri. Tamam. E. E, çav mesela. Tamam. Farza le ne farza mesela. Deka em ê Seyda pirsin inşallah. Tamam. Serçava, serçava emanetê Xwedê bin. Seyda salawat mêvanekî me gotibû. Ew ayeta ku Xwedê Teala dibêje Inna Allahu melaiketehu yusalluna alen nebî. Wê ayetê xwend bîra me anî û keenehu selewat anîn hûn çi dibêjin ji bo vê nakê bi kurta ez benî. Selewata li ser pêxember Xwedê Teala emir kiriye. Inna Allahe ve melaiketehu yusalluna alen nebî ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslîma. Selata li ser pêxember bidin ve sellimu teslîma selama ser bidin. Mesela selata li ser pêxember ji bo Xweda emir kiriye, emir ji bo wucûbê ye. Mesela en az deratî ser carkî ku ser meriv ser pêxember selata bide, Selat wacib e. Mesela Îmamê Şafiî dibê di limêjê de di rik'eta paşîn de meriv selawata li ser pêxember bide wacib e. Heta mesela li ser alê pêxember jî Îmamê Şafiî dibê wacib e. Ema di mezhebê dinê dibên sunnet e. Mesela di selata li ser pêxember sunnet e lakîn carkî de di umrê xwe de îlla gere meriv selata li ser pêxember bide û pêxember dibê ekserukum aleyye inne ewlakum bî ekserukum aleyye salawaten. Ewlayê we bi min roja qiyametê ê ku şefaeta wan bikim ê ku pir li ser min selawata bide. Eshabiya pirsiye gotiye ya Resulallah em çiqas ser te selawata bidin gotiye hema hûn heta karin selawata li ser me bidin. Selawata ser pêxember mesela dibe sebebê tefrîca hema, xema, dibe sebebê def'a belaya. Mesela selata ser pêxember pir faydeyê wê hene. Lakîn mesela carkî en az wacib e û mesela mesela meriv çiqas selata bidir jî bi xêr e. Belê seyda. Stenbolê mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Efendim. Xêr hatin, kerem bikin. Selamun aleyküm diye. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ya hocaya bir soru soracaktım da. Buyurun, buyurun bekliyoruz, dinliyoruz. E, yani e, çorabın üzerine mest olur mu olmaz mı? Tamam. Tamam Seda bir soralım inşallah. İkinci, ikinci de Kürtçe de söyle, söyleyeyim. Sergori mest dibe nabe. Biraz Seyda hem Kürtçe hem Türkçe söylesin millet anlasın. Tamam, tamam inşallah. Haydi Allah'a emanet. Emanetê Xuda ser çava. Diyarbekir li ser telefonê. Alo. Alo Diyarbekir. Buyurun. Diyarbakır buyurun dinliyoruz. Alo. Kerem kin. Hinekî dengê telefona Kerem ke. Alo, daha pirsem hebû. Tamam, tam. Yani rejideki arkadaşlar ses az geliyor. Ka careke dî bêja. Evet. Ee, Seyda ev Vanê ku qunûta xwe ji bîr dikin û secda wê nake dibê heye. Ev kîjan qunût yani mihop çi şeklî mo ji bîr bike mirov kir yosa her terk kir. Da di mezhebê Îmamê Şafî de ku meriv qunûtê ji bîr bike sunnete meriv secda sehwê bibe. Û heta ji bîr neke jî mexsûs jî nexweyne sunnete secda sehwê. Lakîn qunût Mesela di mezhebê Îmamê Şafî bi tenê de heye. Di hedîsa sehîh de dibê Pêxember aleyhîssalatu wesselam mehkî qunûtê xwendiye li kafirê ê ku mesela di bîra me'ûnetê de heftê heb eshabiyê Pêxember şehîd kirine, Pêxember li wan lanetê dixwend, li wan firat kir. Piştî wî Xwedê Teala rakiriye. Secda wê secda wê çawa ye seyda? Secda wê jî eynî wek secda li mêjê ye, du rik'at Mesela di secde ne. Lakîn mesela meriv secde nebe û mesela qunûtê nexweyne jî tişkî nabe. Ez seh ew ku pêxember mehkî xwendiye û terk kiriye. Mesela di hedîskî de ji Abdullah bin Mes'ûd rîwayet hatiye kirin divê pêxember heta wefat kiriye jî xwendiye. Lakîn mesela Îbn Hezm dibê mesela ew qunûta ku Di mêja nîne ew Rabbena ve lekel hamd hemden kesîren tayyiben mîl'e semawati vel erd ev ya bîye mesela pêxember xwendiye mesela ew qunûta ku destê xwe bilind dikin wî nexwendiye. Ew di mezhebê Îmamê Şafî de di mezhebê Îmamê Malik de jî heye werhasilê ê ku bixweyîne mesela dixweyîne mesela ê ku nexweyîne jî. Mesela secda sehwê birin li ba min mesela gerek nake. Nasıl? Yani gava ji xwe bixwînê secde tune. Gava ji bîr bike nexwînê hingî secde dibe. Wisa seyda. Bixwîne secde dibe lakîn ji bîr bike jî li dû henîfiya li mêj bike secde nebe tişkî nabe. Baş seyda. Stenbolê mêvanê me ser telefonê ya. Alo. Stenbol. Alo İstanbul. Alo, iyi akşamlar. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Hocama bir sorum olacaktı da. Buyurun. Ben çocuğumuza Hazreti Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed'in ismini vermek istiyorum. Caiz midir, değil midir? Bir daha sor- sorar mısın? Ben çocuğuma rüyamda Hazreti Peygamberimizin ismini veriyordum. Caiz midir, değil midir? Çoğu insana soruyorum da duyamaz. Duyamadım. Yani senin sesin biraz bozuk geldi. Diyorsun ki rüyamda çocuğuma Peygamber Efendimizin ismini veriyordum. Diyorum ki ben rüya gördüm. Rüyada Peygamber Efendimizin Hazreti Muhammed'in ismini çocuğuma veriyordum. Tamam. Vermek caiz mi değil mi diye soruyorsun. Evet evet doğrudur. Tamam. Tamam Seyda'ya soracağız inşallah. Tamam iyi akşamlar. Hayırlı akşamlar. Ee, Batmani e, ser telefonu. Alo. Selamun aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xeyratın. Varê xêr bêtin me distê we hêviya dua dikin. Xwedê ji we razî be. Seyda re sual kî pirsî bane. Kerem kir. Seyda em min ez gulam ji bo darkê sîwakê. Mesela em sinet em devê xwe dem tê werdin. Carna hevalê me heş hewzûr dibe îşte darkê sîwakê ji babo Adem hatiye tişna. Tamam. Tamam tamam em ê Seyda pirsin inşallah. Ziyavatê me distê we hêviya dua dikim. Ser çava ser çava bi xêr û selamet. Emanetê Xwedê bin. Sêda ev xwîşkeke me dibê ez dixwazim heme umrê û hecê. Lê dibêrê du heb zarokê min ê özürlî hene. Hinek ji min re dibêjin tu li va zaroka de ji wan ber dê tu herê xwe kirina wan nake ku tu hej wan nake hebe ji te re xêrtir e ku tu herê umrê ve ya herê hecê. Ez çawa bikim yanî kîjan baş e? Wala ana çûndina hecê ne ferz e. Çûna hecê binê miletê Kurd û Tirk û Ereb û Fars û Zencî û mesela reş û spî diçin hecê, elametê ku em tevî yek ummet kîne. Xweda dibê Kuntum ummeten wahideten ve ene rabbukum fe'buduni. Hûn yek ummetkî wahîde ne û hûn ji min re îbadet bikin Û mesela ez Rebbê we me û hûn tek ummetkî ne. Ê ana mesela diçin wê derê gere mesela tevekî bidin şiyarkirin, miletê bidin zanîn ku em tev yek yumruqkî ne, yek cemaetkî ne, li qarşî kufrê em micadele dikin, lebbeyke Allahümme lebbeyke la şerîke leke lebbeyk, em di emrê te de ne, Xwedê Teala jî dibê fe'bdûnî, ji min re îtaet bikin, îtaa emrê min bikin, Xwedê Teala jî dibê Cahidû fî sebîlillahî bi emwalîkum ve nefsîkum. Ê ku tu nikarî li Îsraîl nifira bikî, hec mena wî çi dimîne? Mesela di ana di hecê de hinkî çûne li hecê, umrê li wê derê hê jî ji bo ku nifira li Îsraîl kirine hê di hepsê de ne. Yani ji ber wî hawayî. Bila ji zarokê xwe meyze. Bila ji zarokê xwe meyze bikine û ê dinê jî yanê neçin hecê ana muweqeten hec Ferziyeta hecê rabîye. Baş sira. Çimkî tu çî hecê nikarî nifirkî li kafira bikî. Îja tu çî hecê çi bikî? Li Amerîka û li Îsraîl nikarî nifirkî bikî. Heca boşine ye. Ji Adana mêvanê me ser telefonê Sedam Sada we hebe. Alo. Adana. Alo. Ji xetê keter. Adana kerem kin. Adana kerem kin dengê televizyona xwe bigirin xêra xwe. E, sesim geliyor mu şu anda? Geliyor dinliyoruz buyurun. E, hocam bir sorum olacak. Şimdi Buyurun. e, ben e, birini e, sevdim. Tabii istedim e, vermedi. Babası vermedi. E, kaçırma şeyin teşebbüsünde bile bulunma şeyine girdik. E, bu caiz midir değil midir? Yani ne yapmamız gerekiyor? Hocamız bize bir çözüm üretebilir mi acaba? Dixwaze ku em bejne bê biravîne ew cem bikeve stûme de. İnşallah Seydaya soralım olur mu? Tamam oldu. Peki. Allah'a emanet olun. Selametle. İstanbulê mêvanê me ser telefonê. Alo. Selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Xêr hatin kerem kir. Xêr be. Xuda ji we razî be ser çava. Wextê ku me okulê dersê me dixebitiye ji me re behsa Arafê dikirin. Îşteyê ku gunehê wê û sewabê eynî ber çin Arafê ji me re wilo behs dikirin. Îslamê okavê çi ye ez wê dixwazim bihemim. Tu çi dixwazî? Yani çi İşte ego gotinê ku gunehê wê sewabê eynî naçine cennetê û cehennemê çine Arafê nava cennetê û cehennemê derekê. He Araf. Araf hûn dibêjin. Ha ji okulê me wilo me re Tamam. Kamê seyda bipirsin inşallah. Tamam. Emanetê Xwedê be bi xêr û selamet be inşallah. Ev vê xwîşka me seyda go zarokê min te dî carê wisa ku uzurlî ne ez li wan meyzênim feqet carna jê xeyrê ixtiyarî ev war aciz dibim peyre dilê min ji wan şewtê ez vê gunehkar dibim an nabim. Bê gunehkar nabe zarokê wê ne bi wan aciz be li wan nexe bê zirar nakenê. Belê seyda. Yanî mesha li ser ew kesê da. Li ser gorê. Belê. Hûn çi dibêjin jê re seyda? Mesha li ser gorê caiz e. Îmamê Henîfî fetwa nede wextê ku nexweş biye nexweşîna tê de wefat bike. Mesela hinkî alim çûne pirsayî gotine hûn şahid bin me hetaniya fetwa Nedaye mesha li ser gorê ez ana fetwa didim. Lakin gora ku parî qalind be ya qişlix be mesela pê nig di binî de xonê neke. Mezhebê Îmamê Ehmed de, mezhebê Îmamê Şafî de, mezhebê Îmamê Şafî de hinka gotiye gere miteneil be. Yani binî wî saxlem be mesela Çerm be ew jî Îmamê Newî dibê ne lazim e karibe li serê birê de here û pîvî xonê neke caîz e û mesela zivistanê, havînê û mesela ji ê hederê re ê ku ne ji seferê de be ro û şevkî serê mesih bike gere destmêj bike destmêja wî kamil bibe û hê gora xwe bike piyê xwe û ê ku seferê de be sê rû sê şeva Kare mes'e bike. Yalnız we got gereka çerm xuya nebe. Ne wisa Seyda? Gere çermê nik xuya nebe. Evî camêrî got bi Tirkî jî bêjin. Seyda diyor ki çorap üzerinde mes yapmak caizdir. Ancak çorabın içerisinde ayağın rengi görünecek kadar şeffaf olmaması lazım. Zayıf olmaması lazım. Bu şartla caizdir diyor Seyda. Yekî ku nikar bê herê hecê Seyda. Ferziyeta wê nake wê çawa bike mesela mij imka nexweş e veya îxtiyar e falan filan. Ana îxtiyar e wexta ku karibe bedel ji ber xwe va yekî bedel bişîne ku hec kiribe kare wî bişîne ku nikaribe mesela ew jî hec radibe. Ser radibe zaten. Belê seyda Xwişkeke me bi Tirkî yalnız vê nake dedi ki ben rüyamda çocuğuma Peygamber Efendimizin ismini koyuyordum. Ee, çocuğuma Peygamber Efendimizin ismini koysam caiz midir değil midir? Caizdir. Peygamber aleyhisselam rüyada görmemişse de Peygamberin ismi koymak, Peygamber ve kimin ismi Muhammed ise ben önce onların şefaatini yapıyorum. Ee, yani zaten Seyda diyor ki özellikle Peygamber Efendimizin ismini koymak, İsmini e, koymak daha güzeldir. sünnettir, evet. Muhammed, Ahmet, Mahmud Evet. değil mi Seyda? E, Allah-u Teala inşallah onu ahlakıyla ahlaklandırır. İnşallah. Miswak seyda hinek dibêjin, dibê gotî hinek dibêjin işte ev miswak işte Xwedê kira hinga ku Hezretî Adem ji axê hata qolta û peyre pê tune. Derewe virre tişkî wisa tune sîwak ji bo dev û paqijkirine pêxember me aleyhisselatü vesselam ez sîwak û mutahhiretun lil femî ve murdiyetun lil rebbî. Sîwak dev tahir dike û Xweda jî razî dike. Heta mesela deh menfîetê sîwakê alim dibêjin. Mesela sîwak ana firçe jî. Firçe wezîfa sîwakê dibîne lakîn firçe wek sîwakê dev tama dev xweş nake. Xwedê Teala xisûsî vî darikî ji bo xatirê sîwakê ji bo xatirê meriv devê xwe pê paqij bike Ji bo wî çêkire. Însan extiyar nabe, pişta wî xûl nabe. Mesela tişta ji bîr nake, di wextê mirinê de kelîma şeharetê tê bîra wî. Dey heb menfîetê wê kîtab dijmîr. Ew tiştê ku dibêjin ne wisa ye. Belê ji Batmanê mêvanê me ser telefonê Seyda. Alo. Batman, dengê televizyona xwe bigirin xêra xwe veya kêm kin. Kerem kin. Ne soruyekî pirsiya. E kerem kin xêratin. Xwedê seraziye. Kerem kin pirsin pirsa xwe. Ev tê ku milat tespîhayê piştê mêjê dike ku bêjê pêşe ku bêjê Subhanallah tuf dikin canê xwe hê dibe Subhanallah elhamdulillah Allahu Ekber tiştekî wisa heye tune. Yanî berî ku tesbîhata bidin pifkin canê xwe. Beye ku tesbîha bikin ku qul huwallahu ehad û qul eûzû bi feleq wana dixwînin ku bêjê Subhanallah puf dikin canê xwe hê dibe Subhanallah elhamdulillah Allahu Ekber. Tamam. Em ê ji sêda pirsin inşallah. Tamam. Ser çava, ser çava bi xêrê Xwedê. Emanetê Xwedê bin ji Urfayê mêvanê me li hêviya me ye. Alo. Urfa televizyona xwe dengê kêm kin xêra xwe. Urfa kerem kin. Alo, selam aleykum. Aleyküm selam. Dengê televizyona xwe xêra xwe bigirin. Hocam çawan baş. Xwedê ji we razî bê bi xêr hatin ser çava ehlen we sehlen. Hocam ez ne yanlış bim hoca got ferziyeta hecê rabûye. Belê. Eceba em nerin em gunekar in yan na? Deka me seyda pirsin bila dîsa ew bike. Bi mera radibe ra nabe bi insana yani. Tamam em ê seyda pirsin. Em ê pirsin. Em ê seyda pirsin inşallah. Ser çava emanetê Xuda bim, xêr û selamet bin. Seyda mêvanekî me xortekî go ez û qîskekî dil ketine hevdû da feqet me ji bavê nakî xwestiye nadê ku em yani dilê me heye me hevdû birevînin. Hûn çi tewsiyeyê vana ke dikin seyda? Wela revandim şer'en necaiz e. Belê. Mesela namûsa xelqê meriv birevîne heta kare bira bavê razî bike bavê bidêk. Belê. Seyda'yı duydunuz. Eğer e, Seyda'nın Kürtçesini anlamadıysanız Seyda diyor ki bir kızı babasından izinsiz kaçırmak, götürmek caiz değildir. Neticede akraba olacaksınız. Onun rızasını alarak babayı ikna etmeye çalışın. Başkasının namusunu lekelemek doğru değildir. Böyle bir şeye yeltenmeyin birbirinizi yani ailelerin rızasını almaya çalışarak bu işi halledin. Tavsiyesi budur. Araf Seyda. Belê. Araf çi ez gulam? Yani o xortê me pirsid be Araf. Araf nabêna cennet û cehennemê de cîk ye. Kî diçê wir Seyda? Çikî însanê ku diçin wê derê ê gunahê kirine nayîlin herin cennetê û xêra wan kirine xêrê wan jî mesela Nayîlin herin cehennemê. Nayîlin herin cehennemê di wê derê de dimînin muweqeten li wê dimînin paşê dîsa diçin cennetê. Mesela ew ehlê cehennemê jî dinêrin ehlê cennetê jî dibînin û mesela dibin ya Rebî tu me nekî ji ehlê cehennemê ya Rebî tu me kî ji ehlê cennetê Her halde paşiyê dîsa diçin cennetê. Belê sêda. Pey li mêjê re tedî sûrê piçûk têne xwendin. Ê ku va sûra dixwînin piftkina xwe, laşê xwe û pey re tesbîhatê xwe ce dewam dikin. Ev pifkirina ku mo pey xwendina Quranê re. Ev pifkirin di wextê meriv êvarê razê meriv qul huwallah û qul eûzü bi felqê qul eûzü bi rabbî nasî ayetul kursî bixwîne pifke destê xwe destê xwe Heta wicûda meriv gihîştê meriv destê xwe li bedena xwe bide baş e. Mesela pêxemberê me wisa kiriye. Lakîn mesela hinkî hene di berî li mêjê de ku qul huwallah û qura ji fel û qura ji min ez pif dikin destê xwe destê xwe cûda xwe din ew tişkî wisa tune ye. Pey li mêjê re mirov okî bike. Mesela di berî li mêjê de. Berî li mêj de pif dikin destê xwe û qul huwallah û dixweyînin. He, ewil pif dikin destê xwe pey re qul huwallah. Pey re dixweyînin qul eûzü bil felq qul eûzü bin nas Tişkî wisa tune. Mesela di berî limêjê de deh care la ilahe illallah, subhanallah, elhamdülillah ev jî tune ye. Mesela di limêjê de heta Fatihe xwendin jî tune ye. Mesela di limêjê de wextek meriv ew bike ayetel kursî û qul huwallah û qul eûzü bil felqê qul eûzü rabbîn nas avana sunnet in. Mesela meriv vana bixwîne. Di pey limêjê re ku silav da. Pey limêjê de mesela estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah azim. Heta dike mesela û Subhanallah mesela qul huwallahu qul eûzü bi nas û mesela Subhanallah elhamdülillah Allahu ekber. Allahu ekber mirov bêjî belê seyda. Temaşevanê me dibê sêda gotiye hec ferziyeta hecê rabûye yanî sêda vêna Ferziyeta hecê ne ku radibe. Mesela ana muweqeten heckirin ne ferz e. Terî hecê tu nikarî erkanê hecê bi cî bînî. Tu nikarî li merçûndina hecê misilman, kurd, tirk, ereb, fars diçin ji bo xatirê nîşan bidin ku em yek cemaetkî ne, em yek miletkî ne, em li qarşî û kifrê ne û em di îtaa emrê Xweda de ne. Xweda dibê tilke ummetun mesela Hazî ummetukum ummeten wahideten ve ene rabbukum fe'bidûnî. Ev ummet ummetkî wahide ye û ez Rebbê we me hûn ji min re îbadet bikin. Ê ji Xweda re îbadet îbadetê Xweda îtaa emrê Xweda ye. Îtaa emrê Xweda Xwedê Teala em birincî dibê cahîdû fî sebîlillahî bi emwalîkum ve nefisîkum. Û mesela der texîzil yehûde ve nesara ewliya ba'dum ewliyau ba'dîn. Hûn yehûdî û nesara ji xwe nekin dost, ew hinkî dostê hev in, Femen yetewellehum minkum fe innehu minhum. Xwedê Teala dibê kî Yehûdî û Nesara ji xwe bike dost, ew jî dibe ji wan re. Ê mesela em diçin em nikarin li Yehûdiya nifira bikin. Zulma ku Yehûdiya îro dike erd û asîman nabeyna erd û asîman tije kiriye. Ê tu nikaribî li Yehûdiya nifira bikî. Nifira mesela mirov eşkere mirov nikaribe bikî jî mesela mirov di nava xwe de bikî. Ê di nava xwe de jî mesela Gere dînê Xweda aşkera ye. Û mesela tu nikarî ji Amerîka re bêjî qehir olsin Amerîka. Mesela pêxemberê me dibê, mesela di hedîsê de dibê mesela yekî wexta hecê de tişkî fezla zêde, fiyeta wî zêde bike, ferziyeta hecê radibe. Mesela avkî 5 kaxde bide, kaxda bide, ferziyeta hecê radibe. Heqê teyarê bi 3 milyone, 20 milyona distînin, 30 milyona distînin, ferziyeta hecê Ana di destê Qiralê Siûdê li Qiralê Siûdî li Siûdî mesela heykelê Beytullah li cîkî çêkirine qîzê teazî li dorê didin leyîstikandin. Mesela Qiralê Siûdî Mihemed bin Selman ana kiriye ku dixwaze Siûdî Erebistan ji Tirkiyê xerabtir bike. Mesela Ew mirweta hecê rake. Li Medîneyê Minewere mesela xiristiyana çûn pê re mesela îmze kirin ku em ê li Medîneyê kilîsekî çêkin 500 milyar dolar lê mesref bikin ku camiya pêxember bide hundakirin. Heta miletê îtiraz kir ana muweqeten dane sekinandin hê di yürürliyê de ye. Mesela gere em ewilî heca xwe mesela Îstîqlala wê bistîne hê herin hec bikin. Ê tu herî di binî emrê qirarê de hec bikî û hec qebûl nabe. Belê Seyda, Xwedê ji we razî be înşallah. Seyda em hatin dawiya bernama xwe, em saeda we hebe em bernama xwe bigirin. Temaşevanê hêja em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Mêvanê me yê ku ji bo nexweşê xwe, ji bo ehlê xwe, ji bo zarokê xwe, ji bo ihtiyacê xwe dua xwestibûn hebûn. Em dibêjin kî derdê wî çi bê, Xwedayê Teala derdê wî bi derman bike, Xwedayê Teala ewladê me salih bike, Xwedayê Teala zarokê me bi îbadet û bi exlaqê Îslamê xwedî edeb bike, xwedî exlaq bike înşallah. Xwedayê Teala namûs û izzeta misilmana muhafaza bike. Û Îslamê di nav me de zêde bike, hakim bike, yekîtî û biratiya me Xwedayê Teala tesîs bike. Xwedayê Teala Gazeyê azad bike, Qudsa Pîroz azad bike. Xwedayê Teala yekîtiya birayê me yê Sûrî bidomînî, quweta wa zêde bike, huzûr û xweşiya wana kê zêde bike înşallah Teala. Xwedayê Teala yekîtiya misilmana, alema Îslamê û izzet û şerefa alema Îslamê Xwedayê Teala zêde bike û şiyariyekî di nav me de zêde bike înşallah Teala hifza me ji guneha, ji heramiya, ji xerabiya bike me û zarokê me tev de muhafaza bike ya Rabbî. Belê heta heftiyekî dîtirê bernamekî dî em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.